Belê temaşevanên hêja îro ji xwe civîna Dem Partiyê jî hebû. Civîna desteya rêveber ya Dem Partiyê hate kirin. Heta em me dest bi bultenê jî kir hîna encam nehatibûne ragihandin lê ev demeke mirov dikare bibêje dan û stendin û trafîkeke hevdîtinan jî hem li parlamentoya Tirkiyê hem li derveyî parlamentoyê tê kirin. Herî dawî Serokê MÎTê Îbrahîm Kalın seredana temamê partiyên siyasî yê di nava parlamentoya Tirkiyê de kir, seredana Dem Partiyê jî kir. Çi li gel partiyê, li gel Dem Partiyê û aliyên din axifî, zêde zanyarî di wê derbarê de derneketin, nexwestin naveroka wê daxuyaniyê eşkere bikin. Di nava şanda Dem Partiyê de ya ku li gel Îbrahîm Kalın rûnişt, Parlamenterê wê partiyê Sezayî Temellî jî hebû. Bi xwe serokwekîlê koma Dem Partiyê ye û di heman demê de parlamenterê Mûşê yê Dem Partiyê ye. Niha mêvanê min e. Em ê di derbarê vê pêvajoyê de pê re biaxifin. Tu bi xêr hatî birêz Temellî, dem baş. Ez dixwazim hema yekser ji hev belê. Dixwazim yekser ji hevdîtina we ya li gel Îbrahîm Kalın dest pê bikim. Seredana Îbrahîm Kalın ji bo Dem Partiyê û aliyên din yên siyasî. We behsa çi kir gelo? Tu dikarî ji me re hinek tiştan di wê derbarê de bibêjî? Evet, Sayın Kalın sadece Birêz Kalın ne tenê serdana me kir, wê serdana hemû partiyên siyasî bike. Di derbarê pêvajoyê de wê zanyariyan bide wan, civînên wiha li dar dixe. Bi xwe jî dema ku serdana me kir di derbarê pêvajoyê de civîneke Civîneke agahdarkirinê encam da. Samîmî bû, em spasiya wî dikin. Eva hevdîtinekî girîng bû. Lê di derbarê naveroka wê de ji ragihandinê re yan jî wê ti daxuyaniyek neyête kirin ji ber ku em li ser vê yekê wisa rêk kevtin. Ez nikarim di derbarê naverokê de tiştekî bibêjim lê Lê wê wê bandora vê hevdîtina Îbrahîm Kalin di demeke kurt de weke nimûne di avakirina komîsyonê de diyar bibe? Komisyonun kurulması konusunda etkisi Mijara mijara avakirina komîsyonê eger mirov behs bike helbet erênî bû. Her hevdîtinekê ji bona vê pêvajoyê girîngiyekê xwe heye. Herî kêm heya niha ew mijarên ku diyalog li ser nebû, di rastiyê de li pêşiya çareserkirina pirsgirêka Kurd de asteng bûn. Lê niha piştî ku kanalên diyalogê vebûne gelek baş e û gelek erênî ne. Ji xwe komîsyon ketibû ser rê. Di vê mijarê de birê hevdîtinên birêz Nûman Kurtulmuş temam bûne. Piştî yek du gerên din yên civînan em wisa pêşbînî dikin ku di demekî kurt de ev komîsyon dest bi karê xwe bike û Civîna ku herî dawî hati kirin de jî gotibûn ku wê 35 endam di wê komîsyonê de cih bigirin, wê bangawaziyê li wan bikin li gorî endamên partiyan. Piştî wê bangawaziyê jî bi serokatiya birêz Nûman wê civîn bê kirin li ser Heta vê rêketînê. îna li pêşiya me wê komîsyon bicive gelo? Roja înê dibe ku civîna yekem be ku em fêrî van înên bi xêr bûne ku weke îna yanzdehê tîrmehê jî hebû. Bi hêvî ne bigihe roja înê ku negihe roja înê jî di nava hefteyekê de komîsyon wê civîna xwe ya yekem li dar Birêz bixe. Temelî hûn jî dizanin heta niha Hevdîtin li gel aliyên siyasî ji aliyê Şanda Îmraliyê, Şanda Dem Partiyê ve dihate kirin. Cara yekê ji aliyê dewletê ve, ji aliyê saziyeke dewletê ve Serokê MÎTê seredana aliyên siyasî kir. Peyameke çawa di vê de heye gelo? Bi rastî jî weke şanda Dem Partiyê ya Îmraliyê û yan jî weke şanda hevserokên Dem Partiyê me gelek civîn encam dan. Me serî li serdana hemû partiyên siyasî kiriye û serdana hemû saziyan kiriye lê ji bo cara yekem li ser asta bürokrasiya dewletê hevdîtinek hate lidarxistin. Di rojên pêşiya me de li gorî zanyariyên ku gihîştine destê me wê desthilat jî dest bi gereke hevdîtinan bike. Helbet eva pêşhatên gelek girîng in ji ber ku ji kesên yekem wê zanyarî bêne wergirtin û li aliyê din jî desthilat jî dewlet jî di vê mijarê de wê zêdetir însiyatîfê werbigirin û ev jî wê sûdeke gelek mezin bigihîne pêvajoyê. Ji xwe me ev daxwazî anîbû ser ziman çendîn caran jî me gotibû ka ev civîn çiqas girîng in û baş bû ku ev pêvajo dest pê kir. Îro nûçeyek hebû di medyaya Tirkiyê de digotin parlamento, meclis kete bêhnvedanê, kete tatîlê. Eger wiha be wê ev komîsyona were avakirin di çend mehan de gelo karibe bingeha hiqûqî û yasayî ya pêvajoyê amade bike bi dîtina we? Ev komîsyon eger ku parlemen bibe bêhnvedan jî wê her karê xwe bidomîne û astengeke wiha nîne heya roja yekê cotmehê parlemen vebe jî ev komîsyon wê ji bo yasayên pêwîst weke mutfaxekê weke aşxaneyekê kar bike û wê van amadekariyan bidomîne û piştî ku parlemenên vebû jî wê bi rêka komîsyonên peywendîdar van pêşniyaran bikine yasa. Helbet di vê komîsyonê de hemû partiyên siyasî hene, bi lihevkirin û hevkarî û hevahengiya hemû partiyan wê biryar bê dayîn û bi wî awayî wê ev pêşnûme yasa bêne amadekirin. Ev jî wê karê parlamenê hêsantir bike. Lewra komîsyon wê du mehan du meh û nîvan kar bike bi tena xwe û ev jî gelek girîng e. Di nava vê pêvajoyê de wê bendewariyên di warê yasayî de jî pêşwazî bike û dabîn bike û wê kareke wiha bike. Birêz Temellî gelo çekdanîna grûbên gerîla niha jî berdewam e yan li hêviyê ne heta hikûmet gaveke yasayî bavêje? Raya giştî ya Tirkiyê jî û desthilat jî û partiyên siyasî jî li benda pêngava pkk bûn. Pkk ev pêngav roja yanzdeh Tîrmehê avêt. Hûn jî dizanin ku piştî wê pêngavê şûnda li nava parlamenê liv û tevger zêde bû. Karûbarên komîsyonê leztir bûn, civîna xwe ya yekem wê bike û niha em wê prosedûra danîna çekan ka wê çawa bi rê ve biçe û di derbarê piştî danînê de ka di warê yasayî de çi sererastkirin bêne kirin û wê çawa bêne kirin di rojeva komîsyonê de wê cih bigirin. Hem ji bo kesên ku çekan datînin û hem jî di vê pêvajoyê de ka yê çi pêngav bêne avêtin. Komîsyon wê yasayên pêwîst pêşnûmeyasayan jî wê amade bike. Lewra ev pêngavên ku em behs dikin wê li pêy hev bêne avêtin. Niha dema dora gavavêtinê ya komîsyonê ye. Komîsyon di derbarê mijara danîna çekan de însiyatîfên çavdêrîkirina danîna çekan jî dibe ku werbigire û eva helbet di derbarê karûbarên navxwe yên komîsyonê ve girêdayî ye. Wê civîna yekem jî wê di vê çarçovê de bê lidarxistin û navê wê jî û rêziknameya wê jî û bernameya xwe jî wê amade bike. Hûn ê weke dem Partî bixwazin komîsyon çavdêriya çekdanînê bike? Belê, belê me di pêşniyara me de jî ev yek hebû, komîsyon pêwîst e însiyatîfê werbigire û helbet komîsyon weke çavdêrekê ji bo danîna çekan ku eger daxwaziyeke xwe hebe jî lê karê sereke çavdêrî ew serrastkirinên yasayî ne. Piştî ku ev hate kirin ji xwe danîna çekan weke encamekê ye. A girîng ew e ku di warê yasayî de bendewarî bêne Bi cih anîn, pêwîstî bi pêngaveke wiha dihate dîtin, ev pêngava yekem di yanzdeh tîrmeyê de hate avêtin, niha komîsyon jî wê vegere mijara xwe ya esasî ku jê re dibêjin garantiya yasayî û pêwîst e bala xwe bide ser vê yekê, nexwe ev mijar piştî ku dihate temamkirin şûnda mijara danîna çekan jî wê bileztir bibe. Piştî dawî li danîna çekan were, ew mesele êdî ji aliyê komîsyonê ve bingeha wê ya yasayî were danîn û Gerîla jî hêdî hêdî vegerin. Karê komîsyonê temam dibe yan wê di mesela pirsgirêka Kurdan de jî guhertinan pêşniyar bike ev komîsyon? Ji ber gelek alî dibêjin karê komîsyonê tenê pêvajoya çekdanînê ye, piştî wê pêvajoyê karê komîsyonê namîne. Belê, niha ev komîsyon di qonaxa yekem de ku berpirsyartiya xwe heye û her wiha qada xwe ya karkirinê û mijara danîna çekan ka dê çawa di warê yasayî de bê garantîkirin, kesên ku çekan datînin mafê wan ên yasayî wê çi bin, mafê wan yê siyasî çi bin wê li ser vê yekê be. Piştî ku ev qonax derbas bû şûnda di qonaxa nû de ka dê çi were kirin, wê komîsyon bi ku dikare xwe nû jî bike û dikare bi komîsyoneke din jî li ser karê xwe berdewam bin. Lê bi qasî ku me jê fam kiriye ew e ku ev pêvajo qonax bi qonax wê berdewam be û ev niha qonaxa ku em behs dikin ji bo vê demê ye, ji bo tiştên ku bi lez bêne kirin e. Belê, Birêz Temelî van rojan Wê tu şandeyên we yan jî rojnamevan yan kesayetên din seredana Îmraliyê bikin gelo? Şanda me ya Îmralî wê biçe. Hûn dizanin ku ev şanda Dem Partî wê biçe wir hevdîtinekê encam bide. Piştî ku hev hevdîtin kirin şûnda şandên din jî wê dem bi dem ku biçin serdan bikin. Em ê danûstandinan di vî warî de bikin. Li ser navê xwe, li ser navê Dem Partî weke şandekê ku ji endamên encumena me ya navendî bi kar tînin em dixwazin serdana serok bikin. Helbet ne tenê em, li derveyê me jî gelek daxwazî hene. Helbet sererastkirina wî warî de wê ji aliyê dewletê ve bê kirin. Ev trafîka serdanan wê dest pê bike. Gelekî spas birêz Sezai Temellî, Serokwekîlê Koma dem Partiyê û Parlamenterê Mûşê. Tu mêvanê me bû. Zor spas.